Dibê lillezîne la yu'mînûne bil axîretî, ji wan kesê ku îman û baweriya wan bi axiretê nîne, ew kî nîne ku bawerî nakin ku kafir in, ku muşrik in, ha ji wan re heye meselû sew'î, mesela pîs ji wan re heye. Ew mesela wa ye pîs ku çi ye? Mesela wa meseleke pîs e. Ku keçê xwe bi saxîtî dikujin, digel ku îhtîyaciya wa bi keça heye jî. Ê ne hûn ê wê wê keçê hûn ê siba hûn ê li xwe nîkah bikin, hûn ê li kurê hineka nîkah bikin. Yanî tu hûn çima hûn neheb hûn wa keça hûn dikujin? Ê ne ev ê yek wê keça xwe bikujê. Ê ne ew keç tê ji kurê xwe re anîbana. Tê pê re bizewicîbana. Îhtîyaciya we pê heye ba nîkahê ba. Yanî dewra cehaletê de hemûa keçê xwe nedikuşt, hineka dikuşt. Yanî hina wilo dikuşt. Ma niha jî xelk zarokê xwe dikujin. Êdî ne keçika tenê dikujin, kurika jî dikujin. A bi hemlena wê hene kurtajê. Wê hebekê îlacekê bixwinê bê bila zaroka min çênebê. Zaroka wê pênc heyvê jî şeş heyvê jî diçin kurtajê dikin û ji xwe îro derdikevine soqaqa. Dibê kurtaj heqimizdir. Dibê kurtaj heqê me ya pankarta dinivîsênin û ya dibê dibê hamîle qelirim, dibê ez ê bi hemle bim, dibê evlenmem û dibê ez nazewicim jî bila ez ê bi hemle bim, ez bi hemle bûm jî dibê ez ê zaroka xwe ji ber kim, dibe ne namûsa kesî ma. Mêzê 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 ê niha derdikevin dibê em ne namûsa ti kesî ne. Em ne keça bavê xwe ne. Dibê em ne jina mêrê xwe ne. Em ne xweha birayê xwe ne. Hêna xwe tu çi? Tu bênamûs î. Yanî pîrek bila bi serê xwe bê. Dibê pîrek ne ji ti kesî rê. Ê temam tu ne jina mêrê xwe yî. Na xwe tu kî tu kî? Êdî tu fahîşaya hemû zilama yî. Mana ji ana jina mêrê xwe me yanî qîma min nayê ku ez ji mêrê xwe tenê re bim. Mana wê çi ye? Yanî êdî ew pîreka ku tu wilo dibêjê. Ey ew pîreka ku tu de ne jina mêrê xwe ma. Êdî îhtîyaciya te bi zilamekî nîne. Êdî tê bi zilamekî re nerabe û nenûrê. Tê bi zilamekî re hevaltiyê nekê. Yanî îhtîyaciya te bi wê eleqa cinsî û têkiliya cinsî nîne. Yanî binî tu destê xwe nadê zilama. Tu nayênê zilam destê xwe bidine te. Derdê vêya ku dibê ene jina mêrê xwe ma ne namûsa kesî me mana wê çi ya? Yanî bila ez î ne ji mêrê xwe re bim. Bila ez î ne ji mêrê xwe tenê re bim. Ez ji hemû zilama re bim. Keyfa min ji kêjan zilamî re hat ez ê di berê wê de razim. Berê wî de razim. Mana wê ev a. Çênabe ku ez ji zilamekî tenê re bim. Îro keyfa min ji wî re hat ez ê di berê wî de razim, zinayê pê re kim. Siba keyfa min ji zilamekî dî re hat, her ro keyfa min ji kê re hat ez ê di berê wê de razim. Mana wê ev a ez ê zinayê kim, mana wê ev a. Em ne namûsa kesî ne. Ê rast a, tu bênamûs î, namûs ji te re nîne. Em ne namûsa kesî ne. Bedena me bedena me ya. Mana wê bedena me ya me ye. Yanî esila min em vê bedenê bidine kê, kî dest bidiyê da, kî jê bişuxulêne esil em in. Na, beden ma te ew beden çêkiriya. Beden bedena ku Xwedê ji te re çêkiriya. Ma te xwe xuliqandiya. Ne zilam ne pîrek, ne di destê xwe de na. Bê Xwe Teala kî ji wan re helal kiriye ew in. Êdî niha derdikevin. Derdikevine soqaqa, derdikevine televîzyona, dibê em ne namûsa kesî ne. Ê rast e namûs bi te re nîne kî heta gotin ne namûsa kesî bî. Namûs nîne kî bi te re heta gotin namûsa hineka bî. Tu bênamûs î. Heya û fêhîtî û şermî û te re nîne, tu dibê em ê evanê ku li navê em ne namûsa kesî ne. Ji îdî ji hemû kesî îdî bêhtir bi zilama re xwe bi zilama ve dihekênin, xwe bi her zilamî ve dihekênin. Qîma xwe mêrê xwe tenê nayênin. Xwe bi her zilamî ve dihekênin. Destûra her ji xeynî mêrê xwe, destûra hemû zilama din ku xwe bi wan ve bihekênin û bi wan re henek û gelefelok û fehşatî û pîsîtiyê dikin bi hemû zilaman re lê bi mêrê xwe tenê re nakin. Ya helal a mêrê wa ye, ya mêrê xwe qebûl nakin lê ya hemû kesî qebûl dikin. Ava mesela pîs mesela wa ye. Em ne namûsa kesî ne. Em ne jina mêrê xwe ne. Ne keça bavê xwe ne. Êna xwe tu bêbav çêbûye. Helbet bavekî te heye. Bavê te kî ye naxwe? Ya tu keça bav çima naxwe? Tu sekretera patronê xwe yî. Çima tu çê dikana wî, yazîxana wî, tu jê re dibê sekretar. Tu jê re navê wa dibê çi ev niha îdî tişekî dî derketiya yê gowilo pîrekê bi hev re. Asîstan. Asîstan bê werhasil no tişekî dî ye. Metres mi çi na? Tişekî wilo. Metres sevgiliye seyda. Erê sevgilî filan. Tu çê fabrîqekê yazîxanekê tu dişixulê li ber destê patronekî tu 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 sevgiliya wî dayimkî pê bey ê di naxwe bê ez efserê xwe ma. Çima bi patronê xwe re her texlît xizmetê dike û dipê re nazik nazik diştexilê û dixwe jê re xweşik û dixemilênê û wî dest jî bavê te dide dest bavê te jî te maç jî bike her texlîtê xirabî jî bi te re bike tu dengê xwe nake ji bo ku pere pê ve tê. Lê gava êdî tu hatî malê ez nêya mêrê xwe ma. Ê ji xwe tu nêya mêrê xwe yî tu ya patronê xwe yî. Ji xwe tu ya patronê tu ya hemû kesî. Dela gotinê ji xwe tu ya hemû kesî. Ji xeynî mêrê xwe tu ya hemû kesî. Em ne ya mêrê xwe ne. Em ne keça ne keça bavê xwe ne. Ew tu keça kê yî? Tu keça kerê yî? Haşa ya. Rast e. Namus, em ê bê namus. Namus mana wê çi ye? Namus tişta ku tê muhafazakirin. Tişta ku heq e werê parastin, werê muhafazakirin. Malê te jî dibe ku tu wî malî îsraf nekê di heramiyê de neşixulênê. Nehêle kes ji te bistê ew jî namûsa te ye. Dînê te beriya hemû tiştî dîn namûsa me ye. Namûs tişta bi qîmet, tişta pîroz, tişta ku werê parastin, werê muhafazakirin. Namûsa me ya ewil a mezin dînê me ye. Ji xwe gava te dîn, te namûsa ewil te muhafaza kir hemû tiştê tê pêre muhafaza kirin. Dawa te namûsa te çi zilam çi pîrek, namûs ne pîrek tenê. Xwe Teala di sûretê Nûr ayeta sih û sih û yekê de, di ayeta sihê de dibê bila zilam namûsa xwe biparêzin û di ayeta sih û yekê de dibê bila pîrek namûsa xwe muhafaza bikin. Yanî zilam jî bila neçê zinayê neke, dawa xwe muhafaza bike ji zinayê, têkilî ji xênî jina xwe, ji xênî helaliya xwe pê va têkilî ti pîrekê dî nebe. Dibê bila pîrek jî namûsa xwe biparêze. Yanî Ji xênî mêrê wê pê ve, ji helaliyê wê pê ve bila kesî dî dest nediyê de. Ê niha tu mezêne pîrekê niha ji xênî mêrê we hemû kes dest didê we. Hemû kes li paqê we û çaqê we û sing û berê we dimêzênin. Singê xwe heta vê dê divekin. Paqê we heta vê dirêne. Bin çengê we, navka we, a rûp û rût in. Derdikevine sikakê. Ji xênî mêrê we hemû kes li we dimêzênin. Xwe ji mêrê xwe re wê xwe xemilên, ji xênî mêrê xwe, ji însanê din wê xwe xemilên û xwe şik kin û êne malê. Wê dî nahên mêrik dest bidê wan. Bênamûs in. Û mêrê wan jî deyyûs e. Go mêrê wan ne deyyûs bê pîreka xwe bû şiklî dernaxê derva. Nakê patrona yekî û naşênê îş bi wî qiyafetî, bi wî qiyafetê teng û rût û vekirî yê go jina xwe bibê devereke wilo bişorê misade bike ji xwe ew zilamî jî deyyûs e. Namûs serê wî zilamî de jî nîne.